سیمین گرا هفبشا ترکی امریکی لروجلاتê bajarê girê spî hat dest pêkirin îro 4 otomobîlên serbazî yên ser bi artêşa Tirkiye ve di vî aliyê re ku 17 kilometran dikeve rojhilatê girê spî derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Sînorê Rojavayê Kurdistanê derbas kirin û tevlî 4 otomobîlê din yên Emerîkî bûn ku di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî de li deverê dimînin. Gera hevbeşa Tirkî Emerîkî bi 8 otomobîlên serbazî hat destpêkirin zêdetir ji demjimêrekê di nava axa Rojavayê Kurdistanê de geriyan. Ev gera siyemîn e piştî ku di heştê meha derbasbûyî de yekemîn ger hat encamdan, 25 meha derbasbûyî gera duyem hat encamdan û îro gera siyemîn hat encamdan di çarçoveya rêketina Ankara Washingtonê de li ser avakirina navçeya aram li deverê. Ev cih wekû qonaxa yekem ji navçeya aram hatiye dest nîşan kirin li vir ger têne encamdan ji bo piştrastbûn ji wê yekê ku xindeqên beriya niha ji aliyê Hesedê ve hatibûn kolandin niha hatine harfandin, her wiha hêz û çekên giran ji navçeyê hatine vekşandin. Ji bo piştrastbûn ji van mijaran gerê hevbeş têne encamdan lê pêngavê bê yên avakirina navçeya aram heya niha nezelalin dibe ku di çend rojên bê de yan jî di çend hefteyên bê de pêngavê bê û gavên bê ê avakirina navçeya aram diyar bibe. Balafirên şer yên hevpeymaniya navdewletî yên Tirkiye jî îro berova jî gerê din nefiriyan li esmanê deverê. Tu derbasbûneke esmanî çê nebûye, tenê derbasbûneke bejayî bû di çarçoveya qonaxa yekem ji avakirina navçeya aram de.